Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser hezkirina Resûlê Xuda ye. Qurbana Resûlê Xuda bim. Lê belê pêxember dibêje aleyhi salatu weselam قال سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Te dên û bala Xwedayê birayê me. Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje ew nagê asta bahweriyê hetanî ku ji min hes neke yan ez li ber dilê wî ne şêrîntir bim ji kurê wî û ji bavê wî û ji mirova temamî. La yemunu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min weledihi ve walidihi ve nasi ecmaîn. Dibê carekê Umar bin el-Xettab radiyallahu anh ew û Pêxember aleyhi salatu weselam bi hev re bûn, destê wa di destê hev de bûn. Dibê Umar gotiye, Wallahi ya Resulallah la ente ahabbu iley ahabbu ileyye min kulli şey illa nefsî. Ya Resulê Xuda tu li ber dilê min şêrîn e ji her tiştî bêhtir pêvî nefsa me. Pêxember jê got aleyhi salatu weselam gotiye, Wellezî nefsî biyedih la ya Umar wellezî nefsî biyedih heta ekûne ehebbe îleyke min nefsik. Qederekî maye gotiye wallahi ya Resulallah la ente ehebbu îleyye min nefsî gotiye el ana ya Umar. Umar gotiye ya Resulê Xuda tu ser her tişî re li cem me. Tu ji her tişî şêrîntir e. Lê belê pêvî nefsa min. Got wellezî wellezî nefsî biyedih ê got rihê min di destê wî de yanî bi Xweda sûnd xwariye. Gotiye hetanî got el ser nefsa te re bimşî. La ya Umer heta ekune ehebbe îleyke min nefsik. Dibê ez ser nefsa te re bimşî. Qederekî maye gotiye wallahi ya Resulallah tu li ser nefsa min re gotiye el ane ya Umer. Ji Îmamê Elî radiyallahu anh ve keremallahu wechuh lêpirsîn kirine gotiye keyfe kane hubbukum li Resulillah gotiye kane Resulallahi kane wallahi ahabbe ileyna min amwalina وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ. Ji Îmamê Elî lêpirsîn kirine gotiye hezkirina we ji Resûlê Xuda re bi çi awayî bû? Gotiye kana wellahî Resûlê Xuda ji her tişî şêrîntir bû. Ser nefsa me re bû. Li ser zarokê me re bû. Li ser malê me re bû. Li ser dê û bavê me re bû. Resûlê Xuda li ber dilê me şêrîn bû, şêrîntir bû ji ava hênikî cemidî û gomoroftî bi alal sema. Kana wellahî ehebbe îleyna min emwalina ve ewladina ve abaina ve ummahatina ve minel ma'il azbi alal zema. Lê belê divê demekê di wa xezewatê pêxember de aleyhî selatu weselam jinek jêr hat gotin agahî jêr hat. Di xezwa Uhudê de bû. Agahî jêr hat, jêr gotin go bavê te, bavê zarokê te, zarokê te şehîd çû. Got hûn bi Xwedê kin. Eşê Resûlê Xuda çi ye? Rewşa wî bi çi awayî ye? Gotiye wela bi silametiyê bi xêr e. Gotiye ka darî min bidin bera bi çava bibînim. Lora dîtina çava qinyata dila. Gotiye ka darî min bidin heta ez wî bi çava bibînim. Dema got Resûlê Xuda pê jê kirine ji Resûlê Xuda gotiye gotiye kullu musîbetun ba'deke celel. Hema tu bi silametî be ya Resûlê Xuda, çi musîbe pêvî te ji me re hesan e. Ha evana bûn ê goldora Resûlê Xuda. Resûlê Xuda bi nefsa xwe nedidan, bi dinyayê temamî nedidan, bi malê xwe, bi dê û bavê xwe nedidan. Ha evana ne ehlê îmanê ê go ji dil ji Resûlê Xuda hez dikir. Sehabîkî Resûlê Xuda hebû navê wî Sewban bû. Hege di roja çavê wî li bejna Resûlê Xuda neketa, ev sehabî nexweş diket, dikete tayê de. Madê wî dixeniqî, wek gula ku biçilmise. Dibê carekê Resûlê Xuda lêpirsîn gotiye, gotiye kanî filan kes, bêjna wî nayê. Gotiye wela ya Resûlê Xuda li malê ye hinekî nerehet e. Gotiye hêdî em serekî bindê. Dema derbas bûn cem Resulê Xuda got tu çawa ye? Rewşa te, halê te, eyşê te şela tu rehetî. Ava ya rûniş got ya Resulê Xuda Wellahî derdekî derkî min a êş e. Deverekî min a êş e. Û tu êş di canê min de nîne na. Lê belê ya Resulê Xuda Got roja roja siya çavê min li bejna te nekeve ha evaya halê min e ha evaya rewşa min e. Got îje berî du roja ev xem û xeyala xwe çûma wê dinyayê. Got min got siba ge nesîbê me kete tê de û em ketin ber rehma Xuda de û em derbasî bihuşta Ridwan bûn. Di bihuştê de wê Resûlê Xuda li nav pêxembera be. Heyhat em wî bibînin. Got min got li dinyayê got du roja ez Resûlê Xuda nebînim ez nexweş dikevim. Li cinetê wê çilo tebata min bê Resûlê Xuda bê. Di hinganê de ayeta pîroz da ket ser singa Pêxember aleyhî selatu weselam wek mizgînîkê ji wî re bi taybet û ji me temama re. Xwedê Teala di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ve men yuti'illahe ve'r-resule feulaike ma'ellezine en'amallahu aleyhim minen-nebiyyine ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulaike refîqa. Ya Allah. Îca birayê me bira Dilê te mijol bibe bi axiretê ve. Li ser riya Xuda û Resûlê Xuda be. Xweha min li gor quwetiyê Resûlê Xuda jiyana xwe pêk bîne. Bera mirov li ser riya Xuda û Resûlê Xuda be. Wextê ku mirov lêpirsîn bike, kî ji me ji Resûlê Xuda hez dike? Bêguman her yek ji me wê bêje ez ji Resûlê Xuda hez dikim. Û em temam di dilê xwe de em Resûlê Xuda bi tiştekî nadin. Lê belê qurbana çavê te bim. Birayê min xweha min. Ê ku ji Resûlê Xuda hez dike gerek biya Resûlê Xuda bike. Gerek tiştê ku Resûlê Xuda emrê me pê kiriye em bi kar bînin û tiştê ku Resûlê Xuda nehya me jê kiriye em jê dûr bike, em hefza xwe jê bikin û jê dûr bikevin. Hinganê tê zanibe ku Resûlê Xuda ji te hez dike. Ana me rewşa heval û hogirê pêxember di dema pêxember de me hinin ji wan kirin mîna ku me anîn ziman. Lê tu dizane bê Resûlê Xuda ji kê hez dike birayê min xwe min. يقول سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتقت إلى أحبابي رسول خدا دناف هەڤال و هۆگرێ خۆ دەبوو خودێ گراوی دبێ ڕۆندکن هێسرن دەباراندن بە دەنگێکی ولۆ حزنی گوتیە اشتقت إلى أحبابي قالوا أولسنا حولك يا رسول الله يعني قال جمع من الصحابة أولسنا حولك يا رسول الله قال أنتم أصحابي رأيتموني آمنتم بي قالوا من أحبابك يا رسول الله قال أحبابي قوم آمنوا بي ولم يروني وأنا إلى لقائهم أشد شوقا وأنا إلى لقائهم أشد شوقا فعمل الواحد منهم كخمسين منكم قالوا 50 منهم يا رسول الله قال بل 50 منكم إنكم تجدون على الخير أعوانا وهم لا يجدون. Bara em li ser ya Xuda û Resûlê Xuda bin birayê min xweha me. Bara em li qenciyê xwedî derkevin. Em qenciyê bi kar bînin. Bara em li gor quwetiyê Resûlê Xuda jiyan bikin. Bara em mirovin nûranî bin, li ser riya Xuda û Resûlê Xuda bin û bi taybet di vê heyva Remezanê de Em çavê xwe li birayê xwe, li feqîrê hawirdorê xwe, li nexweşê hawirdorê xwe, li sêwiyê hawirdorê xwe bigerînin û bi wan alîkar bibin û bi taybet di van rojê ku em tê de. Wextê ku ev şanê te be, tê ji ehbabê Resûlê Xuda be, ê ku Resûlê Xuda dibêje îşteqtu îla ehbabî. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuhu.